Barê asayîşa Bexda berev aloziyeka bêsinûr da diborî, nexasma li dûr wan karesatên dawiyê bi taybetî ew li taxê Kerrada hatibû encamdan û sedan kes der encama vê kara terorîstî bûne qurbanî û dijwarî birîndar bûn û karîgeriya wê jî gehişte destvekêşana Wezîrê Navxwe ya Iraqê. Qeddemt istiqaletî. Min îro dest ji karkêşana xwe pêşkêş kir û ji rêzdar Serok Hikûmet re dişînim da ku biryara guncayî bistîne. Yan yê rewşa saziyên ewlekariyê çareser bike çareseriyek rastiyane, nek bi tenê gotin, nek tenê vekêşana alavên ewlekariyê. Eger alavek kêşan alternatîf çi ye? Divê çareseriyek bingehîn di saziyên ewlekariyê de bihê kirin. Sebaret bi şêlûbûna barê emnî, şeqam û bazarên Bexda vala ne. Nexasma di van rojên cejnê de wek tête berçav ku paytexta Iraqê vê cejnê saz nade. Li gor rewşa aloz ya ewlekarî û peqînên kerade dê cejn hêt. Iraqî vê cejnê pîroz nakin. Ji ber vê roja reş, roja peqînên kerade. Kerade ji herêmên girîng ên Iraqî ye. Xelk rahatîne li wêrê. Iraqî ji hemû herêman di cejna de qesta Kerade dikin. Lê peqîna xwênawiya li vî bajêrî, li Kerada xemgîn, dê li Iraqê cejneka xemgîn bît. Raya welatiyan bi diltengî ve û bi kirasê xem û ceriksotî ve radigehînin ku vê salê cejna xwe nagêrin. Cejn ev sale xirabtir e ji hemû salên borî. Teqîna Kerrada dilê bi sedan kesan şikand. Ev çend sal e ez cejna kesê nakem. Ez tenê cejnê ji bo zarokên xwe dikim. Hevsozî digel birayên me û zarokên me ew ên xwîna xwe kirîne qurbanî li Kerrada. Ev e ne cejnekî asayî ye û em cejnê nakîn. Bi girî û rûndikan cejna Remezana vê salê li Bexda bi kirasê reş tête sazdan û nahête zanîn ku ev e dawiya karesatan e an jî paytexta Iraqê dê rojên alistir xwe vebînîtin. Salih Bamarî Dengê Amerîka.